Navê Xwedê mezin û dilovan, xwişk û birayê berkeftî, spasiya we dikim bo amadebûna we û min derfeteka zêrîn e ku bi xizmeta we bigem û gul pêşniyarê we bibî û her wiha min pê xweş e بوچوونێت خۆ بووە عەرز بکەم لە وەزعی ئەڤڕۆ کوام تێدا. طبی من دوی جارێکا دیش از سەرەخۆشیە کەس و کارێت وا شەهیدا بکەم یەت کو دونێ بەغدا کو ژمارەکە زۆر هاوڵاتیەت مە شەهید بن و ژمارەکە زۆریش بریندار بن. حقیقت جێ داخەکە گرانە و هەر بین بین ژمارەیەک خەڵکی بێ گوناح و دێ شەهید بن و بریندار بن و وەزعێکی نەخۆشە و بە تاتە تەوەقع کردن. حتی بەری دو سێ هەیڤا جارێکی من مقابلەیەک هەبێت قناتەکە عەرەبی بێ بسیار کەم وتە تصورت کەم پشتی دەرچوون ئەمریکا دێ وەزع خراپتر بێ احتمال ئرهابی زێدەتر ببی وەزع سیاسیش دێ خراپتر بی. بەری گوازبێ مەسەب وەزعی عێراقی وێ ئەبرو مدوێ هەست چەند خاڵێت دیوە دەست پێ بکەم پاشی دێینە سەر و مەوزوع. هاتنا من بوو دەبەرە دهوکێ طبیعی جێ خۆشحالیەکە زۆرە هەر وەختێک و دەرفەت بۆ من چێ بیوەز بێم بەل ضمن بەرنامەی بەرنامەی من کو تقریبا چەند هەی بە من دەست پێ کردی سەردانا دەبەرێ جودا جودا من کرێ و ضمن و بەرنامەی دا سەردانا دهوکێش بێ نوکە ڕێک کەفت گواز بێم ئێک بووندەیە ببینم کە وەزعێ دەبەرێ چەوانە کەم و کوڕیەت مەچنە چ پێویستە بێتەکردن بۆ باشکردنا وەزعێ دەبەرێ و پێشنیارێت وەش من گولێ ببن. وەزعش بۆ وەشەرح بکەین دوی بۆچوونێت ما تەتەوراتێت کو ئەمڕۆ ناوخۆدا هەی و دەربەش هەی. ئەما طبی ناوی بەحسێ هەفرودانێت کو چەند ڕۆژە بەری نهال زاخۆ ڕوودای یا بەحسێ وە ڕوودانا بکەینم. طبی شتێکی زۆرێ نەخۆش بێ حقیقەت و خارجی هەمە تەوەقعاتە بێ. خەبات و تێکوشان و قوربانیدانا و ملەتەی پێشمەرگە قەهرەمان بۆ هەندێ بێ کو ملەتێ مەی ئازاد بی ڕزگار ببی. واز باوەرم ڕەنگە و هەمیا دید بی دلیلی هەیل بەندێ ئەسوەد بێژم. هەل ڕۆژە ڕاپەڕینێ من ساڵا نۆتۆیەکی هەیباسێل کۆێ باژێڕی کۆێ من داوەتی وتی لازمە هەڵبژاردن ببن ئەم سیستەمێکی دیموکراتی بچەسپێنیت وڵاتی خۆدا ملەت بڕیارا خۆ بدە. هەتا ئەمڕۆ وەکو وەکو حزب و ئەحزابێت ئەو شەرعیەتە شۆڕشگێڕی هەبێ بەس ژێرێ بێت یا بیتە شەرعیەتە دەستوری شەرعیەتە قانونی هەبی. قانون لازمە حاکم بی. ئەو قۆناغێک بل خەباتێ ژێرێ بە قۆناغێکە دیە. ئێک تشتێت کو بە شانازی پێت کرد و پێتکەین و ئینسان پتر دەرڤە هەست پێت کرد ئەف فەرهەنگی پێکەوە ژیانیات کوردستانێدا هەم پێکەوە ژیان و ئاینی و مەزهەبی و هەم پێکەوە ژیان و نەتەوەیی. کورد هەندێ هاتیە ناسین کو ملەتێکی بسلمانە ئەکسەریەتەوە بەس بسلمانێکی ڤەکری بسلمانێکی واقعی بسلمان نەک بسلمانێکی پڕیا بسلمان بی. بسلمانێکە احترام دینی خود گیری احترام ادیان دیشت گیرید. احترام فرهنگ خود گیری احترام فرهنگ خەڵکی دیشت گیری. درێژایا مێژووی وەتەوە هەڵکەفتەی دیروکێدا ممکنە خاصەن vê منطقش پتر ممکنە. گوندێکێدا مسلمانێت هەبووی مەسیحیەت هەبووی جووشێت هەبووی ئێزدیشێت هەبووی و پێک بێت ژیای هەر کەسی دینی خو باوەڕ خو عقیدە خویا هەبوو وەکو دی هەمە هاوڵاتی بووینە برا بووینە پێک بێت هاوڵاتیەدا. باوەڕ بکەن یعنی ئەف. Eva xaleka zor zora giring e û zorî şap hêz e û êkel zemanetê serekî bû piştgîriya miletê Kurd li derve. Tevî welê bêt li jêr her perdeyekê bî yan bo her navekê bî mecmûe xelkek hestin tehrîza xelkekê bikin çend genceka biçin dukan û cihêt birayêt mesîhî yanî têzidî bisozin jêr her navekê bî bêşik dê întîbaeka dê hête dan yanî lêdana vi ferhengê. Ev ferhengê ku kurd şanaziyê pê dike. Xwepêşandan tiştekî zor zorê asaye و lazim e miletê me ew delî ve hebî. Wextê nerazî bît sibey hin nerazî ne li hikûmetê li. Heqê hin goye xwe xwepêşandanê bikin. Nerazîbîna xwe derbibirin. Bes biçin dayra bisozin heqê we niye. Ji dukana we bisoze û meqerê vê hizbê bête sotin û çend ez muteesir bim sotina wan dukan û wan mehelatê we bar bikin du beraber ez pê muteesir bim sotina meqeratê yekgirtû. Çunkî lazim e qanûn hakim bî. Xelkekê tehrîza kirî dihête muhasebe kirin. Bes haletê wê fewzayê de rast e tiştekî zorê nexweş e û her nexweş e ve ferhenge bête di nav me de. Wextê her muşkîleyeka bû yekser batî bi şiklekê aştî, bi şiklekê hezarî tu şandana xwe bi dûmayê bînî, bi sotna meqerat û ciha û dukana û evane tabî heve bênavî dê bo miletê me dirust bî. Xelk dê bi çavekê dî temaşayê me ket. Lazim e şêwê jiyanê welatê me de bête tenzîmkirin. Mesela meşrûb. Tabii pê xweş e gencê me li va tiştane dûr bin, xwedê li ser şahid e. Û fêre van ne tiştane nebin. Bes ev e dê bi nesîhet bî, dê bi terbiyet bî. Tiştek niye bi zor ser bigirî. Ne siyaset bi zor cê xwe digirî, ne mesela dîn û ev. Hemû tişt lazim e bi nesîhet bî. Yek carê teviya ew terbiyet malê de bête kirin. Paşî teviya terbiyet yanî qewanînê tu hebin tenzîma jiyana ve xelkê bikin. Bawer min bikin ew welatê ku meşrûb û qanûn men'e kirî, nisbeta meşrûbxwora di we welata de deh beraberî û ew welatê diye ku meşrûb tê de azad bî. Çunke xelk dê berev rêkê dî digirî teber. Bes lazim e bête tenzîm kirin. Heta li Ewropa. Li Ewropa heme mehellekî heq nîye meşrûb bifiroşî. Heta genc li hindek welata wek Emrîka li 21 salî kiçketir bî, biçûktir bî heq nîye meşrûb bivexwe. Zanin polîs dê girin dine mehkemê. Yani lêre ji tiriya bête. Lêre çi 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 tenzîm niye bo vê. Keyfa xwe renge zarokê deh salî ji şûbin vebixwe. Yani tabii ev ye xeletî. Tiriya bête tenzîm kirin bes eger hizbek yan mamostayekî ayînî Pê nexweş e, min jî pê nexweş e. Bes ne min ew heq heye, ne mamostayekî ayînî ew heq heye, ne hizbekî heq heye çî tehrîza xelkê bike herin vê dikanê bisozin û vê cihê bisozin. Qanûna heye, şikayet dê hête kirin. Lazim e dab û nedîtêt me ji bêne parastin. Yanî hindek xetêt sûrê tey nabî lê bête latan. Yanî ew mesele exlaqî, exlaq, dîn bi xwe exlaq e. Dîn nesîhet e. Lazim e mesaîlê exlaqî bêne miraatkirin. Tabii ev ev tewazunet ya bête ragirtin. Azadiyê ferdî bêne ragirtin ve dabû nerîtê exlaqî wê kurdewarî jî bêne parastin. Vê de çi lazim e qewanîn bêne derkirin parlemanê û tiviya heme tê de beşdar bin. Ka çawa em tenzîma jiyana xwe bikin di welatê xwe de. Bes her kesê xwe kire miftî û hesta fitwayê bidetin û fewzayekê di welatê de dirist biket, tabî carek, du car bête tehemul kirin, dûmayê nayête qebûl kirin. Paşê şeşta em herêmekê federalî ne, çarçêwê dewletekê de neşakrî nebîn gê dibînin çi dewlet e. Heme rojê deha qumbeleyê tê de dipeqin. Melûm niye dê dê çi lê hêt. Nuke temaşayê Somal ken, Efxanistan ken. Çend fewza ye, çend kuşt û kuştara tê de bez tu xerîtê derbîne hudûdê wê melûm e. Yanî ev hudûdeyê parastiye, di nav vê hudûdeyê de çi dibî ya me bi eks e. Wez'ê me yê baş e bes me çi hudûdekî mueyen niye. Bi hindê hêşta wez'ê me negihiştiye wê hede em hind bê minet bîn, evro hestîn bi şiklê xeyre qanûnî, bi xeyre destûrî, bi xeyre tebîî em meşakila bi xwe dirust bikeyn yan de'wa îcraatê xeyre qanûnî bikîn. Bendê xwişk û birayên berêz, erkekê mezin yê li ser milê Tingo. Rast e terbiyeta aîlî zor zor şert e, bes terbiyeta hingo ji bo va qutabiyê li ber destê hingo zor şert e. Xalek fewqelade bo min ya muhîm e. Yanî ez ê dibînim bîr û bawerê di neteweyî yê zeîf dibin. Roj bi roj yê zeîf dibin nav xurtê di me de. Û ev e karesat e. Karesateka zora mezin e. Rast e ew xurtê sala 91ê ji dayik bûy niha 20 sal e. 20 sal emr e. Yanî zelam e niha. Gel camiê mumkîn e. Ew ve 20 sale mudîr emin nedîtiye. Munezema Hizba Be'es nedîtiye, Enfal nedîtine, kîmyabaran nedîtiye, bombayê teyarê nedîtine, şev û rojê top nedîtine, birsiyatî nedîtiye, serma nedîtiye, yê di wez'ekê de bû ku here hehûyê yê yê diriz bû. Nizanî ka ew 20 salê di pêş we de bi miletê çi ezab kêşa, çend şehîd me dane, çend renc hatiye dîtin. Ya li hemîş muhîmtir çi cara me di Kurdistanê de Muşkîla ayînî nebûye ya ewlî. Muşkîla me muşkîleke netewe ye. Kadî bû min bînin di mêjûyê de, mêjûnasekê. Yan jiyana vi xelkê me, vi cîlê me û cîlê pêşî me ji. Bila carekê gundekê Kurdistanê hatibîte bombaran kirin yan topbaran kirin yan mirovekê Kurd hatibîte îdam kirin li ser hindê welayî tu Te te bû mizgeft çênekiriye di gundê xwe yan tu bû nivêjê dikeyî. Gundê me wêran kirin çunkî nedibî bêjîn em Kurdî. Nek yê misilmana. Felaş xirab kirin, yê êzidiyaş xirab kirin. Yanî nabî welatek hebî bi navê Kurdistanê. Nabî kesek di welatey de bijî. Ez bar nakim hîç miletek wekî miletê Kurd pakijî îslametiya xwe ragirbî. Bes eynî wext jî da birayet mesîhî şê tey, birayet êzidiyê tey. Çawa teeddudiya hizbî dê hebî di Kurdistanê de teeddudiya dînî jî dê hebî. Azad e. Divê îhtîrama ba dîna bête girtin. Xelk dê xwe dê biryara xwe de. Xaseten mesaîla eqîdê û dîne de. Yani çi heqek dê mamostayek we heqe dete xwe tekfîra xelkekê biket. Yan çi heqek dê xwe kete wekîlê Xwedê û pêxembera bêtin fitwa derketin. Nisbeta me Kurdistan welatê hemiya ye û heme azad in tê de. Xetê Sûrê hey çi meselayê mesaîlê exlaqî de çi mesaîlê neteweyî de tu ya bêne muraat kirin. Tu ya ve cîlê me bête terbiyetkirin sewa esası ku yê vekirî bî. Yanî mêşkekê vekirî bête terbiyetkirin bes diviya welaya we bo welatê xwe bo Kurdistanê bî. Me çi muşkîlêt ayînî nîne. Me nejbîne û najbin. Kesanekê bi vê, cîhetekê bi vê nûke qeziya me ya neteweyî înhirafê pê bike, bi windê wela me muşkîlêt yê dînî me yê hey, heqîqet ez vê mumkîn niye û ez bar nakim miletê Kurd jî ji vê qebûl bike. Her kes ser dînê xwe, diyaneta xwe bike, qosê xwe bicibîne, nesîhet bike, dîn nesîhet e, dîn exlaq. Mamostayê me tiviya dewrê nesîhet e, nasih bin bo me. Nek tehrîza xelkê bikin, wez'ê xwe têk din û welatê xwe têk din. Çi mamostayê.